Qasî zêdetirî şeş meha ye ku kar û xebateke bê navber li navendê tê kirin, li cihê me tê kirin. Piştî rêketina rejîma Sûriyê ku ev yek navend ji navendê ku ketin destke destên Rêveberiya Xweser û Roja Hikên Rojavayê Kurdistanê. Me ev navend dest xist, me sererast kir, me çaksaz kir, me paqij kir ku heta niha jî em paqij dikin û rastî em zehmetiyê dikişînin di çareserkirin û di çeksazkirina wê de. Weşanên Şilêr yek ji nav komek saziyên wêjeyî û rewşenbîriyê ku li vê navendê wê cihê xwe bigirin. Ji xwe navê wê berê Weşanxaneya Şilêr bû lê bi vekirina Xwînûr e me navê wê veguhert me kire Weşanên Şilêr ku êdî ne tenê weşanxane ye her wiha xebata wergerê jî di nav xwe de digire. Bi rastî di xebata me ya Şilêr de êdî me em jê re dibêjin me logoya xwe, sîstema xwe yê hundirî me her tişt me guhert. Ev yek ya dinê jî me karîbû em Îsal berhemên bijarde em bibijêrin ji bo xebata xwe ku di 2025 de derkevin û li pêşangeha nehemîn ya şênherek ku de hazir bin. Eva yek ya dinê jî me li kêlek xebata xwe yî karê weşanê me pirtûkxaneyek amade kiriye ku ew pirtûkxaneye cihê xwendin û lêkolîna vê ji bo her kesî vekiriye. Bi qasî 7500 serenavên bi hemî zimana tê de hene. Helbet bi kurdî, kurmancî û soranî 765 serenavê me hene. Bi zimanên biyanî ji bilî erebî û kurdî heftên heftê serenav hene û bi zimanê erebî jî 7095 serenav hene. Her wiha jî li kêleka pirtûkxaneya me me holeke semîner û komxebata çêkiriye. Wê pêre jî kafeyeke biçûçik jî hebe. Ji bo jî kesê ku bixwaze were pirtûkekê bixwîne, sohbetekê bike, karibe li wê derê rûnê û xebat û hem karê xwe jî bike hem jî karibe pirtûkekê bixwîne. Helbet wê buhayê ku me kiriye buhayên gelekî sembolîk bin ji bo vê xebatê. Sibe jî vekirina me ye, çarê me heye. Me hewl daye ku em karibin ciyekî çandî, ciyekî pirrengî li Rojavayê Kurdistanê em em û taybet li bajarê Qamişlo em çêkin.